Cardin silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyer FM guhdarên me, şopînerên me dirya weşana me ya zindî Bûyer Erebî. Silav bo hemiyan wekî destpêka sibê jî ji xwe Meryem me diyar kir dê mêvaneke bi merhebe bi boneya Roja Cilên Kurdî Birêz Botan Hoşê endama Komîteya Wêjeya Rojavayê Kurdistanê bûye mêvana me em bi xêr hatina wê dikin. Bi xêr hatî. Serçavat saxbî. Zor spas belê. مجددا مستمعينا بنرحب فيكم ببرنامج عطر الصباح. معنا ضيفة بالاستديو الأخت بوطان هوشي من لجنة الأدبيات وملمة بالزي الكردي. طبعا يصادف اليوم يوم الزي الكردي، طبعا وبهذه المناسبة بنرحب بالأخت بوطان. Birêz Botan ji xwe wek ku em zanin her miletek cilê wî cizek ji çanda wî ye yanî beşek ji çanda wî ye. Cilê kurdî rengereng in gelo çima cilê kurdî rengereng in? Wilo lewnê wan pir in ew rengê wî pir in. Ji xwe cilê kurmancî yê kurdî bi xwe bi giştî bi rengê xwe gelekî marûf e. Yanî em giş zanin û cilê kurmancî him yanî elwanên henin bîkon nayên xwe kirin jî wek zer wek pirtiqalî wek şînê xamiq hene şîrkî henin ew elwana na gelekî nexweşk in gelekî henin ne muhebeb in bes ema di cilê kurdî de bi taybet ev cil ev rengana bi xwe gelekî tên xwekirin tên xweşikkirin jî. Ji xwe zewqa jina kurd jî heye gava ku rengal hevdû dîne. Yanî ser kiras û ser xeftan ser hirbiya xwe tu dibîne her yek û rengeke lê ema giş li hev hatîne. Ev ya ji çi tê ew bi xwe ji tebîa me yî a Kurdistanê a rengerenge tê. Ji ber Kurdistanê bi xwe em xwezayê zanin kesk e. Di buhara wî de jî buhara me gelekî gûr e, buhara me gelekî xweşik e ji gulê xwe ji kulîlkê xwe ji Ji rengê wê nî ê cuda cuda. Yanî em bibînin her Kurdistanek me yanî em bêjin çar parçeyê di her her çar parçeyê xwe kulîlkê wê bi xwe ne wek hev in yanî. Fa cilê min ê kurmanciyê xwe ji xwe vê xwezayê girtiye. Jina me jî zewqa xwe ji xwezaya xwe girtiye bi rastî. Berî ku ez pirsa xwe bikim ji xwe cilê te jî bala me kişand. Wekî ku beriya demekê ji xwe di mihrecana jinê de hat diyarkirin ku ev kevntirîn cil in. Car em behsa wan cilan bikin. Ji xwe ez bawerim ev kiras û hûçik in. Erê. Ev kiras û xeftana ya bi rastî yê pîrka min vedigere. Yanî ez gelekî mubalixê nakim bes umrê wê zêdî 45 sal yanî ez dikarim bêjim 50 sal ev çekeya heye. Di vir de vana wek dibêjin cawî eslî bûn. Yanî em ji war behs bikin yanî qedîfiyê eslî ji wan digot nehatin gotin. Ji xwe ev perçaya nemayê li vê derê. Niha ê derketine malê sivik ne bi navê qedîfeyê bi xwe. Ê ev cilana yanî hatiye wek li ser hevdû yanî li ser hevdû li hev anîn hatibû. Ji xwe hûçkê mezin e jî. Hûçkê mezin jinê min î Cizîrê pê marûf in li xwe dikin. Hirbî ev hirbiya min dayî serê xwe jî ya wê ye. Heta desmala ya jî ev vana giş ser hevdû yanî em karin bêjin emrê wan 50 sal ê berê de ne. Dirûtina xiftanê wê jî bala mero dikişîne. Ev jêr dibêjin ew tetrîz çî jêr dibêjin eva li dora wê pê dirûtine wilo wek xerckê jêr dibêjin. Jêr dibêjin kûbe. Ev xeftana ya dibêje bi kûbê bi kûbê zeynandî yanî kûbê şîn. Ev kûbaya bi xwe ji ji xerckirina xesnas a a xeftana dihat. Yanî dema ku ev ev xercaya lê nediket digotin xeftanê bê kûbe. Gava ku ev xercaya ku lê tê dibê xeftanê bi kû be û zeyê kurmancî wek dibêje cilê kurmancî yê kevin bi kûba xwe xeftan bi kûba xwe dihat naskirin. Yanî ev vedigerê kîjan çandên bin çanda Cezîra Botan? Çanda Cezîrê. Çanda Cezîra min î avê derê wek Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê welhasil em bikişînin heya. Ev pîrkê me li xwe dikirin bi rastî belkî ana kêm bûye wek bi modêla xeftana hatiye guhertin xeftan kî di çêbûye. Ev xeftanê de evê rast yanî nizanim ev ev ji ku hatiye? Niha xeftanî rast ez te bêjim bêtirî xwe ev modêl li başûr heye. Bi xwe çandeke başûrî bû ev ya ne daketiye vê derê. Berî wê jî berî ku em bêjin a başûrê niha aliyê aliyan. Ew jî xeftanê wan rast e, xeftanê wan ne girêdayî. Aliyê Kobaniyan ew jî xeftanê wan dirêj e û pîdirêj e yanî heta xeftanê wan jî pîdirêj dihat. Evana ê sade bûn yanî. Bes ev çanda ava ku dihat bi kobê dihat nîqeşkirin ev ji aliyê Cezîrê tenê bû. Behsa cudabûnê bikin, cudabûna cilên kurdî li ser pêkhateyên din em bibêjin piçkê behsa vê mijarê jî bikin. Niha wek cilê kurdî bi taybet yanî her pêkhateyeke bi xwe cilê xwe pê navdar e. Yanî her çandek, her netewek, her miletek bi cilê xwe tê naskirin henê ku bi edat û teqalîtê wanî kevn e. Niha wek ê me bi kurdî ji xwe tê naskirin yanî cil û bergê me bi xeftan e, bi hûçk e, bi hirbî ye. Bes ê pêkhateyên din wek ereb wan ê wan jî kiras û xeftan ez nabêjim na bes ama sade ne. Ne wekê menî kurmanca ku renge reng ê wan tenê lewnekî reş bêtir li xwe dikirin. Ê aşûriyan jî em bala xwe bidin çanda wan ê gelekî kevin ew jî bi kiras bûn û pêşmarka wan hebû kum didanî serê xwe bes xeftanê wan tune bû û wek dibêjin hûçik tune bû li cem wan. Birêz Botan, cilê kurdî ji çi pêk tê ye? Niha cilê kurdî ji kiras û xeftan pêk tê, ji hirbiyê pêk tê, destmala girêdana serî pêk tê. Şûhî heye, ev şûhiya ava esasî ku û girêdana jinê yanî dibêjin cilê kurdî bi şûhiyê vi tê tê dozankirin yanî tê xwe li cilê xwe li laşê jinê xweşik dike. Evaya hemû pêk tê ji xwe Dema ku tu bêje Kurdiya resen divê hûçkê te mezin be divê kopiya xiftanê te hebe yanî. Erê ji ber em bêjin ev çanda ya meselen berê di zemanê me nî kevin de ji ber ku me gotin û me me cilê xwe ji xwezayê girtiye. Eynî ê kurmancî jî jinê ji xwezaya xwe girtiye ji ber ji heywana girtiye em bêtir bêjin ser ziman. Ji aliyê meselen jinê xwe şebiha dî kevokê. Ew bil ehra zilam gava ku jina xwe şik didîtin wan şebihan di kevoka. Jinê çekê xwe ji vêya girtiye. Niha ew hûçkê wê nî mezin evê ku li ser piya ji baskê kevokê girtiye. Anî te dî girêdana hûçkê mezin li dawî ye. Dema ku kevok xwe disekinîne eynê li wê temsîl dike. Ev xeftanê ku leftê. Niha xeftanê ê berdayî ew ne ê kurmancî ye. Bes xeftan heye bi kûb neqişkirî ye û lef e. Yanî tu ji pêşî dibe aliyê din, tu ji aliyê din jî bi zîvirî ne. Ji xwe ew xeftanê vekirî ew ê dirêj gelek jêr dibên xeftanê erebî. Gelo erebî ye? Bi xwe xeftan ne yê erebî ye bes ji ber ku bêtirî xwe ereba xwe kir ew bû yê erebî. Bes yana aliyê milan Û aliyê aliyan, aliyê kobaniyan xeftanê wan vekirî bû yanî. Te ji me re ana qala şohiyê kir. Şohî ana çilo bûye? Ez ew şohiyê berê çilo dihatin çêkirin. Dikarî ji me re qalayê bikî piçkî? Niha şohî bi kilil ehwal yanî bi cilê min î kurdî yê kevin ji hiriyê dihat bêtirî xwe ê zilama. Dema ku hirî dihat rêsandin şohî jê dihat. Yanî Ji hemû renga yanî ew şuhiya ku nedihat wek du tiliya belkî dora deh renga jî dixistin wê şuhiya hanê bi desta dihat çêkirin kutandî bû yanî hêriya kutandî pê dihat ji ber divê gelekî xurt baya. Ev şuhiya hanê ne tu bê ino wela menzer re dayî pişta xwe û xelas bûye na şuhiyê berê didanê ji bo ku pişta wan xurt bike ji bo ku kiras bijdîne di kar de te dî berê bêrî dikirin yanî diçûn çola diçûn bêriyê Feşûhî ji bo girêdana piştê bû girêdana çek bû. Ji xwe ana me dixwazim wilo piçkekî behsa cilên xortê kurd, qîza kurd wilo bêjin hûrgiliyên wan bêhtir em nas bikin. Ew kemera ku jin dide newqa xwe em bêhtir behsa van bêjin van cilan jî bikin. Niha em em bi giştî dest pê bikin. Keçik dema ku xwe dizeyînand di zemana de ji xwe xatûn hebûn û ê berê yanî ê ku halê wan xweş bûn ê axa bûn ew keçik libsê wan muxtelif bûn ji ê mesela halê wan feqîr bûn. Yanî keçik dema ku hirbî didanî serê xwe girêdan lê dida. Ji xwe ez hirbiyê bêjim ino girêdana jina hirbiyê, hirbî a jinê û a keçikê ne wek hev e. Ji ber hirbiya be sengava ku keçik ba hirbî tenê wilo davêt ser piyê xwe û destmal lê girê dida. Ji bo bê naskirin in dema xortek li yekê min e nas bike ev keçik e wele ev jin e. Girêdana jinê hirbiya xwe girê dida û li ser sînga xwe berdida. Ev ya dihat naskirin ev jin e. Me xirxirkên wan jî gelekî pir bû. Meselen em bêjin cilbab hebû, cilab hebû û elag hebû. Dema ku jin a jin hirbiya xwe gerê dida li serê hirbiya xwe li serê wê ha a ku dihat ji derve elage pê vedikir. Ew elage hanê ya heqîqe bû yan zîv bû ê ku halê wan gelekî xweş bû. Ev qîzê axa bû zêr bû. Erê. Cilab hebû ev cilaba ya jî li ser vê destmala hanê wek hinek de ya zîv bû ya zêr bû yan heqîqe bû bêtirî xwe lîre bûn, rib lîre. Erê li hevdu disefandin û li ser destmala serê xwe kirê didan. Ji xeynî wê jî kiswar çi hebûn? Zîv hebû, zincîreke dirêj dema ku xeftan yan jî kitan destmala kitan danîn serê xwe, zincîreke zîv li ser wê destmalê davêtin bera ser sînga xwe didan. Ew ya jî meselen a ku dihat naskirin û ev qîza xatûnekî yan qîza axakî bû. Evana bi xwe dihatin naskirin tiştê wilo ji zîv. Ya kemberê bi xwe berê kember tune bû. Kî kember xwe dikir? Jin a pî a mitzewic tenê şûhî dida noqa xwe bi hukmê kar. Bes ya ku keçik bû û xatûniyê dikir û tu kar destê wê tune bû, şûhî hey girê dida Li ser şûhiyê jî kembereke zîv yan zêr di girê dida. Wilo dikirin. Ji ber timî digotin eno kember piştê girê nade, piştê ya ji tîne. Fe di ser kemberê de ne ew kember didanî yanî. Yê xort em bibêjin. Yê xort e. Şûtik belê. Berî ez a zilama bêjim Amîra tiştek hebû di keçika Kurd de tevî van kiswaratan berbiskek hebû dixist ber keziyê porê xwe. Gava ku wilo herbî bera ser piyê xwe dida, di ber re jî wilo porekî xwe derdixist, berbisk dixist yanî ew berbiskaya ya têr bû ya taûs bû. Çi wateyê dida yanî? Wateya wateya zengînbûnê dida û wateya xatûnbûnê dida a ku ji xwe razî bû. De bi ê berê mesela gava ku dizewicin jî wek hediyê ji wan re dihatin. Ew berbiskaya dixistin ber porê xwe. Taban ê gava dibûn jin ji piştî ku dizewicîn pê de tiştek wilo xwe nedikirin yanî bi hukmê dibû kar yanî. Bes wekî dî xirxirkê wan gelekî xweş bûn heya geçibûn. Gelek gelek guhdar jî behsa pêşmal her wiha şohî ji xwe behsê kir qemçe Bawerim wisa danîn bi zimanê erebî pêşmal ku zendik belê pêşik jî hatî nivîsîn. Rast e. Car dixwazin em behsa wan jî bikin ji xwe hêdî hêdî em horgiliyên van cilan nas dikin yên mêran û yên jinan jî birêz Botan ji me şîrove dike. Erê pêşmalk jî heye rast e qemçik jî heye. Niha pêşmalkê berê mesela libsê kamil pêşmalk bû, xefta bû, kiras bû, qemçik bû. Qemçik niha bûne bi hev ve girê bi hev yekser çêdibe. Qemçik başqe bû. Jinê me berê mesela ji bo hukmê kar bû qemçik başqe çêdikirin, ji destê xwe derdixistin û karê xwe dikirin. Ê bes ê ana mesela îdî bûyî piyê dirêj yanî nema qemçika çêdikin. Anê kene nema piyê dirêj tî mana ke çi kin heta nema piyê dirêj jî em xwe dikin. Em tenê kiras û xeftan li ser betanê ê hefr xwe dikin. Fe berê betan ya pî dirêj bû yan niskin bû qemçik pê ve bû. Qemçik jî bi xwe ji ji xeftan ji kiras bi xwe dihat ha. Ji bo rengê wê îxtîlaf nebe yanî. Ev qemçik bû pêşmalk. Em em nabêjin wek berdilkekê bû, berdilk li aliyê Efrînê hebû bes ê me pêşmalk bû me loqa xwe girê dida û dihat heya ne heya erdê ama piçkî bi hustekî ji bo ku bi erdê ve nexejiqe. Ew pêşmalke divê muterez baya. Ne sade baya yanî. Yan gulgulî baya yan ji malê şal baya. Ji xwe ku heger min sade ebeden xwe nedikirin. Em bêjin teqrîben ê sade ên Ên Suryaniyan sazde bi xwe tên. Ew jî heger ku vê dawiyê neqiş ser çêkiribin ji hinekî çanda a vê derê tevlî kirinê de yanî. Yana pêşmerge me timî muterez bû, timî loqê girêdayî bû. Birêz hunermend Şukrî Sobarî tevlî me dibe dibêje xilxal hebû yan na? Nizam em ji birêz Botan bipirsin xilxal ew behsa xilxal. Xirxal hebû. Erê. Jina berî berî gava dimeşiya timî xirxir jê dihat. Ew xirxiraya ji ji çekê ew kiswaratê ku li xwe kiriye, kembera wê, xirxala wê, xirxal hebû. Bes kengî hebû deme got yan ji xatûna re bû yan jî ji keçikê ku nû wan didan zewicandin. Ew ena xwe dikirin. Yanî em bêjin eno xirxal bêtirî xwe ser keçika dihat. Ew akseswar bi xwe bêtirî xwe ji keçika re dihat. Belê. Gelek silav jî tên ji xwe li ser weşanê spas. Berbisk ew şehik diyar zîv ji xwe behsa berbiskê dike. Zor spas dor anîk silav ji bona te jî diyar zîv ew jî behsa cilan dikin. Kan fî hebl xas û eleyî û gulek gulek lê li pêş malik. Spas bona te ew jî vê dibêje. Spas niha birêz Botan em behsa deveran bikin yanî niha cilên me û cilên Kobanê na naşibin wek hev em bêjin yê me û yek yê Efrîniyan îcar agahiyên te di vê mijarê ez bawer im hene tu ji me re bêhtir tu şîrove bik. Yê Kobaniyan bi rastî bi xwe xeftanê wan ji xwe jê nabê xeftan jê re dibêjin melût. Navê melûtê li xeftanê xwe dikin. Xeftanê wan dirêj jî berdayî bû û piyê wê jî dirêj bû û fireh dihat. Ji xwe min te rez kirî bû bes bêtirî xwe ew jî rengereng xwe dikirin vê dawê bûyî reş. Bes berê rengereng xwe dikirin. Pêşmalka wan jî hebû. Ji pêşmalkê re dibêjin bervanek. Bervanek. Bervanekê bi xwe ve dikirin ew jê re dibêjin. Siqme ew jî hebû. Siqme çi ye? Qutik heye. Ji xwe qutikê min î kurmanca jî heye. Me qala qutikanê kir. Siqme jî hebû. Ew siqme jî qutik bû. Qutikê wan jî pî dirêj bû. Û ji pêşî û heya pî ewana jî giş miteraz bûn, giş neqişkirî bûn. Siqmê kobaniya çawa bû? Ew qutikê kobaniya te dî ême giş ji çûx çêdikirin û diterizandin. Lê ê kobaniya piş Wan mesela piş siqmê sade dihat spî rengê spî dihat. Pêşiya wê tenê ya ema cûx baya yan ema ji ji qedîfe baya pêşî tenê diterizandin. Tedî ême û êwan ne wek hev. Ême sa giş wek hev e êwan divê divê piş li rengê spî baya. Heya ku ji wan bibaya çanda kobaniya. Girêdana serê wan tac û rixt hebûn ciman. Tac û rext çawa bû piştî ku jin kofî didanî ew der ew destmalaya li ser ber dida tac dixistin hundirê wê kofiya hanê. Wilo ser tu li jinê biner li pêşî de nexuyanî. Bes gava ku rûniştî bi li ser serê wê tu biner tu dibînî taceke di serê wê de ye di wê kofiya hanê de ye. Rixt jî çi ye? Rixt jî berê keçika li xwe dikir niha jinê min zewc xwe nakin. Du gulî bûn ji xwe du gulî çêdikirin. Du gulîya sînaî bûn ne ê birra bûn. Du gulî bûn bi xwe ve dikirin ew guliyana morîk ma morîk dixistênê. Ji xwe piştî kofiyê îca girêdan a qemçikê jê dibêjin qaçik yan qemçik ew jî ew destmala ava piçûçik a ku em girê didin di ser de neh Îca çi lê dikirin? Îşqor. Îşqor wek me got ana ê me çilab e. Çilaba ku me çawa li eniya xwe girê dida wek kiswarat ê wan jî ew jê re dibêjin îşqor. Îca bes îşqorê wan jî gelekî mezin bûn. Pêtirî xwe zîv îstîmal dikin alê Kobanê. Erê. Ke kiras kirasê wan berdayî bû bê hûçik bû. Niha kirasê me bi hûçik mezin û zirav jî tên. Ê Kobaniya bê hûçik bûn tenê kirasê adî dihatin. Di ser de xeftan xwe dikirin yanî. Ew bû tenê pêşmal kem. Doreynîka te a ku ye? Doreynîka me ya menî Cezîrê ye ya Amûdê. Ehlê Dirbêsiyê gelkî li xwe dikin? Rengê şîrkî e aliyê kîkiyan. Aliyê kîkiyan rengê şîrkî bêtirî xwe xwe dikin. Bes girêdana kîkiyan ne li paş e. Niha ê min min ji eniya xwe birî paş min girê dayê. Bes aliyê kîkiyan ji dawî de tînin li pêşî girê didin. Bes Rengê girêdanê ne wek hev e. Na girêdan ne wek hev e. Rengê perçe yan ê destmalê erê şîrkî û kesk xas bi kîkiyan e. Ji ber camî kîkî ye bi rastî erê min da serê xwe. Em behsa cilên aliyê Efrîniyan ew jî pir û balkêş in em bibêjin. Car agahiyên te li ser hebin bo me wan jî şîrove bike bide nasîn. Niha aliyekî Efrîniyan xeftan bi xwe li çiman tune ye. Ji xwe aneka êdî bûne wek teqlîd dikin, teqlîdiya başûriya dikin. Ew çekên ew ê hûçkê zirav li xwe dikin aneka kişilopî. Bes berê berê kiras bû, kirasê wan li bin çogê disekinîn. Ewa bin çogê jî derling hebûn. Ew derlingaya jî binê wê qeftkirî bû û hinek jî di ber re derdiketî yan tentene bûn yan rîbarek xweşik xweşikil wê dekil wê qeftkanigê xwe girê didan. Destê wan jî pîdirêj bû di di enîşka wan de wilo wek qefdik dihat. Û jê pê ve fireh dihatin li ser destê wan yanî. Bi xwe bi cilê wan û pêşmalka wan hebû. Belê. Efrînî pêşmalkê wan hebû. Cilê Şingaliya yan ê Êzîdiya yanî ew jî taybetî ku heye gelo ez dibînim wilo wala wek bajarê din e? Na cilê her her çandeke bi xwe em kurmanc yanî niha em xwe bînin ser ziman çandê cuda cuda di nav me de heye. Yanî ji bajar heya bajar çanda me giştê guhertin. Ê Şingaliya bi xwe girêdana jinê wan em bînin Ê wan jî kiras û xeftan bû, pêşmalka wan heya roja îro xwe dikin. Heya roja îro jinê wan pêşmalkin. Heya roja îro jî jinê wan kitana spî didin serê xwe. Hibrî li ciman kêm e bes kitana spî bû. Hibrî jî heta ku îstemal dikir hibriya Mûsilê bû tenê. A kitana spî di ser de jî ew paçê şîrkî bû. Girêdana wan jî Sê çar girêdanan li ser hevdu girê didan. Ême em tenê girêdanekê û dibin dawî. Bes yên êzîdiyan yên ê Şengal bêtirî xwe sê çar girêdan, sê çar lef dibû wek kofiyê teqrîben ser serê wan. Rengê spî li cima wilo balkêş e? Rengê spî li cima pîroz e. Ne balkê pîroz li ciman. Bêtirî xwe cilê wan teqrîben giş ê ê teqlîdî bi xwe gava ku dibêne Giş spî tê. Tevî pêşmalkê, tevî kitanê, tevî girêdanê. Bi erebî dibên yetemeyezû bi cilê spî. Eynen erê. Ji xwe me pirsê me jî tev di lo bi alî jinê de diçin. Karê me li ber kontrolê jî em îca behsa cilên xortê kurd jî bikin. Ji xwe me li ser wê qevas jî em hinkî behsa wê bikin. Yên kurd zilamê me bêtirî xwe Ez ji Cezîrê dest pê bikim. Belê. Ê berî Cezîrê ji ber ku deşt bû çi xwe dikirin kiras û xeftan bûn ew jî. Bes kira xeftanê wan ê berdayî bû. Niha xeftanê wan ji yên yên jina cudatir bû. Ji xwe elwanê wan jî rengê wan jî tenê mueyen bû. Yanî ya spî bû, bêj bû, qehwe bû, kihliyê tarî bû. Yanî ev rengên wilo mueyen bû. Bi hukmê ku çêkirina wan jî tayê wê yan hiriya wê xas bû tenê ev reng jî derdiketin. Kiras û xeftan bû bi rastî. Dîsa jî çawa kirin mesela kirasê wan hefir dihat. Di ser de çakêtek yan qutikek xwe dikirin. Ser wî qutikî êdî xeftan xwe dikirin. Ew xeftana ya mesela niskim bû. Li xwe digerandin gişt dihatin veşartin. Bes teban pêşiya wê gişt xerickirî bû ha. Û ev ev cilana jî ji pêvî axa, bega, ji pêvî ji xwe raziya, ji pêvî jî ê ê dewlemenda xwe dikirin. Yanî gava ku bigotane wele layê filan xeftanî wî heye. Yanî xwe pê didîtin wî xeftanî hanê. Erê bes em herin bi aliyê mesela kurdê din ên ê aliyê çiya. Ê me em got em aliyê deştê Kiras û xeftan bûn û cilê wan ev bû. Bes yên alê çiya êdî şal û şapik li xwe dikirin. Qutik li xwe dikirin. Bi hukmê ku û li ser çiya bûn, ser kevra bûn, xwe davêtin, diçûn çola, diçûn yanî derdiketin bi çiya va dilkişiyan. Ewana dibûn ca êdî şapik li xwe dikirin. Şirwal bûn. Ew şirwala jî îxtîlaf dibe yanî girêdana binê nigê wê hinek hene giş fireh tên. Hinek hene ji heya çogê teng in dûra fireh tê. Hinek hene ji bin çogê teng e piçekî dûra jor fireh tê. Ev ya giş îxtîlaf dibin li ser bajara, li ser devera yanî. Erê ji ber deverê ku her çiya lê hebaya ew firebûna di firebûna di nav nigê zilama de kêmtir dibû. Kêmtir dibû ji bo ku karîbû xwe ser wan kevra de xwe bavêjî yanî ew ew şirwalaya. Ê din Bêtirî xwe goldeştê vana tu bibî tu bala xwe bide ew firebûna di nav dik de dihat teqrîben heya erdê jî. Ew ya ji ber ku ne ne li çiyan e. Deşt bes eno ew kurmanciya li cilê wan û lotê. Şal ew şala ku li noqa xwe girê didin. Erê. Şûtik em karin. Şûtik, şûhî yanî em jê karin bêjin. Ew çima dirêj e wisa gelkî? Ew çima dirêj e? Ew ya sebebek wê hebû. Ê berî berê ji ber ku gelekî çar re derbas dibûn û bêtirî xwe li nav çiyaya bûn yanî bi xwe wek yanî ji xeynî ku ino modêlek xweşik didayê dibû wek naqîlak ji wan re. Mesela pêxirada bikişînin. Pê nexweşa bikişînin. Di şer de mesela pê nexweşa pê xirada pê tişta dineqilandin. Pişta xwe pê diştandin edelatê pişt û zik. Berê mesela go go wî şale ya li noxa xwe girê neda zikê wan mezin dibû. Ew jî sebebek bû ku ino ji bo ku zikê wan mezin nebe şaleke pir dirêj li xwe digerandin. Yanî ev şala gelekî dirêj ji wan dibû alîkar di şer de di di çûna çiya derketina çiya ji wan dibû wek alîkarî yanî. Û aneka bûyî wek modelê ye. Belê. Pirs berî ku em dawî bikin hunermend Şikrî Sobarî dibêje Lîmada sumiyet bil pêşmalk. Car nizanim navê wê ji ku hatiye. Niha min em bala xwe bidinê pêş malk, pêş mala me yanî. Gotinê berê kurmancî xwe li hevdu siwar tînin di gelek çîkan de. Ji ber gotin jin datîne pêşiya xwe. Yanî ana ez bêjim ev li pêşiya min e, ev li pêşiya mala min e. Erê. Niha pêşmalka a Efrîniya heye ji bi hukmê ku ino zeytûna çê dikin ji ji pêşî de ji serî de ji ser sîngê heya erdê hebû. Bes ême pêşmalka me tenê ji noqa me dadikeve erdê. Ser karê me dima. Ême karê me bêrîvanî bû. Belê. Bêtirî xwe bêrîvanî dew li ser li ser zikê wê dihat rûn mişk. Yanî ew ji bo paqijiyê bû? Ji bo paqijiyê bû. Pêşî ji bo paqijiyê bû niha bû wek modêl. Çekê me aneka bi xwe yanî heme bi xwe wek parastinê bû ji wan re aneka bûyî modêl yanî bû wek wek teqlîdekê. Mesela çekê min î jinê ê gelekî fireh e. Çima ji ber ku mesela digotin sitare, derdiketin bêriyê, karê zêde dikirin ji bo ku laşê wan û bedena wan di herekê de xuyanê neke fireh xwe dikirin. Ji bo hişmetê. Niha bi te dî me bîskavê me qala girêdana hirbiyê kir. Keçik ser piyê xwe berde lê ema jin hat û zewicî sînga xwe girê didi yanî. Ew jî jê dihat wek hişmetê. Xeftan bi xwe. Dema ku jin bi hemil baya yan jinek gilgî girs baya ku xeftan xwe nekiraya dihesiya wek nû tezî ye yanî. Çawa mesela bedena wê xuyanê dike. Bêtirî xwe ji bo tiştê wilo hatin faneka bûye wek teqlîd. Belê. Ji xwe pirs pirsê dikişîne jî gelek silav jî tên li ser weşanê spas bo we tevdan guhdarên me. Heger tiştek hebe li bal te em zêde bikin. Birêz Botan Hoşê Ji xwe endamek di Komîteya Wêjeyê ya Rojavayê Kurdistanê. Em bi dawî bikin li cem te bi gotinekê dawî her wiha car agahiyên li bal te hebin tu bixwaz tiştekî li mijarê jî zêde bikin. Spasiya we dikim. Spas bo me te jî. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm di vê roja hanê de. Ez bi xwe ne wek lêkolîner im di cilê kurdî de. Lê ema ez min jê hez dikir. Ji ber ev sebeba ya jî pîrika me hatibû yanî em pîrikê ez jêr dibim dada gotina dada kurmancî tê ji ber ji pîrê me niyan em dibêjin dada xweştir em jêr bêm pîrê. Sawê dada min bi xwe cilin li cem wê hene qala 50 salî dike veya wek hezkirinekê li cem me çêkir. Heya niha jî mesela an ev cilê wê qîmî jî nekiriye. Bi zorê da min bi rastî. Tiştê şîret li min kirin ez nazanim zêda wê lêxistinê jê bixwim. Bi rastî ino hişt wê hişt ku ino ez çanda xênê xwe jî nas bikim. Çanda Efrînê a Kobanî a Êmenî a lê Başûr ê Bakur a vana giş ji min re bû sebeb ino ez tê de hinekî Hinekî lê kilî bikim. Ê min dixwazim bê mala dada li ku ye? Nêzîkê me ye. Ez ê herim cilajê wistê me. Bi xewlê. Spas careke din bo amadebûna te xeleka xwe em te zengîn bûn ji xwe. Spas bo we jî guhdarên me li hêviya me bin xeleka xwe em bo re berdewam dikin piştî vê navberê.